Ev qesra Hesoyê Birahî bû. Ev 120 sal berî vê gav hediya kalkê me ye, eşîra Sîrgah ye. 120 sal berî wê çêbûye û pişt re zemaninde hilo hilo pişî xweyî çûye, ya hilo hilo kêm kiriye, ketiye, ketiye heta vê gav weş xwe nemaye. Vêga çi sal berî ve çi salî normal bû. 40 50 salî yanî normal însan tê de yaşamış dibû, temam bû. Piştî wê baxim lê nebû, baran ber pê ve hat xirab bû. Berî vêga bi 120 salî hinek însanê din çûn fê'lek kirin, xeta kirin, xistina sûyê wî, pişt re ya esker hat li qesrê de qesr xirab bû. Yanî mezinê eşîretê piştî ku rehmet kir eşîret cihê xwe yê eşîret şîrkayê dewam dike. Wextê ku xira kirin kê xira nebû. Xira ca ku tamîr kir û tê de maye dewam kiriye. Payre ku piştî rehmet kir ca kes zaf lê nebû sebeb sebebiyet lê nekir. Piştî sebebiyet lê nekir ev jî dora dora sed salî heye. Sed salî heye. Ê wela ev ev hediya kalkê me ye û mesela quweta me tirem çêkin çê bûna weke tiştekî muhezem belê bi reta sa hewka hewka ku mehelê ji delal çê dikir dûsa ku ji delal çê dibû û va mesela va yardim dane wa hewka kalkê wa tabîr kirin. Em dixwazin tabîr bibe û tiştekî tarîxî li gundê me jî hebe em vê zaf dixwazin.